Fatimê. Keçê Fatimkê. Wî vê şevê çi qêrqêra te ye? Ya. Çi te winda bû dîsa? Erê ji bo Xwedê ew pîlê vê quzelqurta fenerê kanî û dîsa we çi jê kirine? Ka bisekine balafira Lîlan pîlê qediya bîm. A min danê vê derê ha ketê vê derê tu nabînî ha hişte re ha. Ya ava ez ez ava sed carî ez ji we re dibêjim ez hîvî ji we dikim destê xwe nedine tiştê min eşyayê min heyra ez nanê xwe ser va tişta qezenc dikim. Qezenc dikî. Walla tu kenê miriyan tînî lo. Te ji bîr kir herhal tu diz î diz. Ê erê rast e min negotiye ez dixtor im rast e ez diz im. Lê belê Fatim. Ji bîr neke, berê yê ku dizewicî ewil jê dipirsîn digot ma mêr karê diziyê bikê an na ku nikaribe diziyê bike keça xwe nedanê de. Walla min nedane te, te min revand. Ê erê rast e min tu revandî ma min tu bi zor revandî hinek dilê te jî hebû ez bawer im. Walla te dilê min ji dizî bû tu çi fenayî Seîdo. Niha difikirim wallahî bi rastî jî tu dizekî mezin î ha. Wa bila Seîdo bi qurbana te û bin piyê te bibe keçê. Bide lo min nede şermê. Fatim, ka ji kerema xwe re wî qirêdî qerdî jî bîne dereng ez ê heme ser kar û barê xwe. Kîjan banqe, kîjan qertê? Yaw erê tu çima min dihetikênî ma hewceye ku tu her kêlî tu bidê rûyê min. Rast e. Sed cara ez ê ji te re bêjim ji xwe re karekî bişuxile karekî. Her meh bira meaşê te bixin destê te. Her meh ji xwe re here ji xwe re kêfê bike tu jî here danûstendinê bike wek hemû însanan. Wî wellahî yekem me nabe du dolo. Wellahî te ji vî karê berde berde. Erê wellahî rast e Fato. Ma ez bi dilê xwe dikim. Ha ez jî weke vaqa temaşevanan ez bêkar im ji neçariya xwe ez vê diziyê dikim. Kaş kerema xwe re wî qerdî bêne ji xwe ew qerd min ji malekî dî dizî bû ez pê deriya ve dikim lê. Erê erê tamam. Yanî divê leh ez tav derziyê ve bikim ji te re. Mesela dema ku beriya ku diz herin divê hinekî antrenman bikin. Mesela mîna derîk li bi hemberî min e yanî ew bi çelî qapî dibêjin ya derî hesin. Ez ê xwe bidime paş ez ê vejim gurim. Ez ê bikim ku ew derî zik û pişt bikeve erdê. Pencereyek nave bê. Ez ê xwe bidima paş û ser serkî bêjim gur xwe bavê wê de. Nasa mêjiyê te belav bi erdê. Haştra muaciz neke. Lê li mîta viya neqedînî ha. Derbas nekî ha. Yaw ez hîvî ji te dikim tu henekê xwe bi min neke ha. Here ser karê xwe here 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 raz ez jî heme ser karê xwe. Ez diçim radizêm Seîdo. Eger dengek ji te derkeve wellahî ez zanim tu zanî. Wek wek her gav wek dizek te keve mala xwe. Fatim! Ha. Ez wî aliyê bêdengiyê de ez pispor im pispor tu qet mereq neke wellahî dema ku ez bi şev ez werim nîne ez nahêlim rihê te jî pê bihesî. Erê erê ez jî wê dibêjim ji xwe. De here ez hîvî ji te dikim tu here raz ez diçime ser karê xwe eyşiyê min heye ha. Wela min ê karê xwe tu dibêqê memûr kar. Bikevime ya ez ê bipelixim. Reqora min î nû qata 13. Heyla dîs ketim mala feqîra. Televîzyonek jî tune. Wî xwediyê xanî çi ehmeq e qorxiliq li hundirê malê xistiye. Çiqas ya wallahî billahî ya hiç derim de navîne nizam min çi ji wê fenera xwe kir çiqas tarî ya Apo! Rûnahî vebine rûnahî wê me bihesin. Hur tu kûrî? Ya ben! Baba li vir im naw. Apo! Hur tu kî çi li vedê? Tu nabîne jî wekî te dizim. He? Erê rast e. Ez jî dizim lê belê cilê te naşibine yê diza. Guro ma mîra tu çawa ketî qeta sêzdeha de hatî hindirû. Ez ji pacê ketim ê. Mala bavê te xirab bibe erê wela ser pişta te. Yawo tu ji Xwedê natirsê ma tu ji bilindayê avayê jî tu natirsê ma mîra tu nabêjin ku piyê te bifîsqînîna wê piçê te bibine weke guhê te. Na. Ez dizê Diyarbekir im ez xatim karim hilkişim qata bîsta jî. Yawo bi şeref bi texmîna min. Tu ciwanî herek ew maskê derxe. Na na, dibe ku li malê nexweş e be ez çima daxim? Huro derxe derxe derxe. Kuru ka derxe derxe. Ya ha ha ha. Ha! Min nego bi şeref texmîna min rast derket. Ya bi şeref tu dizekî ciwanî. Ya piştî vî emrî pê de bi şeref gelek îdî ez teqewît bibim ez nikarim heme dizî. Na na apo estağfurullah teqewîta çi? Haq nav aqa milet aqa kamera de tu pêlika hatî te bi qarta xwe derî vekir ana tu rûdinê. Ya ka min nede şermê lo. Ka were were were. Ka were kune were were. Ê me bidî girtin. Re rehet be mal mîra di vî hindir wî de ez bi vê malê ez baş zanim. Bi şeref xeweke wek we ya va giran di heyatê de ti kesî nedîtî. Heta sibehê tu li vî hindir wî tu daholê lê bidê ji xew şiyar nabî. Were rehet be. Ez zanim bê ka tu tî, birçî, ka tê çi bixwê, çi vexwê ez ji te re bînim. Kuro were were. Tu 20 sal e dikeve vî malê. Ê. Were. Ez jî dibêm çima di malê de tişkî tune. Tu nabê ew kişa Ê. Na ez têr im. Ka beje wellahî. Wellahî têr im. Wellahî ka tê tiştekî. Kuro mal mîre. Ya. Wellahî min rê de xwar. Kuro tiştekî vexwe. Qehwekî. Bila bi şekir be an bê şekir? Bê şekir. Ser serê xwe ya. Cê alava jî zane ya. Yaw apo, ev dizê berê çi di karê xwe de pispor in ya. Cê alava çawa zanî? Kuro law ma ev ma ev çi ya ma vega anha hûn diziyê dikin. Kuro di wextê me de heye. Bi şeref wextê ku ez ser teng û benga xwe nîne. Ez diçûm min mirîşk û elokê heft gunda min hemî didizîn min tanîn. Min hinek reng û rê wan diguheran û min tanîn di orta bênderê gund de min didanîn û careke dî hemî min difirotine xwediyê wan. Navê te bi xêr? Fîkret, lê ji me re dibêjin Fîqo. Fîqo? Yaw Fîqo çi navekî komîk e. Navê min jî Seîd e. Wellahî pir xweş pir xwestin ku navê min biguherînin lê kirin û nekirin navê min neguherandin. Aniha her kes ji min re dibêje Seîd. Çiqa guherî navê te. Xwedêkî Fîqo kar û barê diziyê çawa diçê? Yaw apo qe nepirse. Beriya pandemiyê kar xweş bû. Lê ana kar qet nexweş e. Berê milet diçû tetîlê, diçû mêvandariyê. Mal vala dima em diketin hundir. Me nanê nîro li wir dixwar. Nanê êvarê me li wir dixwar. Piştî xwarinê me pif dikir xewê nîv saet jî em radiketin. Dûre me diziya xwe dikir û em derdiketin. Kuro ya te beriya min ne tûyî tişt e. Mal mîrat ez çom bi roja ez wê dê dima. Cilê min ê qirêj nebû. Min hemî têxistin, min tavetna çirçir makînesiyê, min dişûştin, min diraxistin û ez bi saeta em dirazan me nanê xwe dixwar, tiştek jî nedibû. Tu nava malê tazî digeriyayî. Taziyê çi? Re taziyê çi? Ya xwediyê malê dolaba min divekir tijî qad wila taxivê xweşik bûn. Jî min carna wila gurzê qerewata xwe jî min dijdan û em dihatin. Lê apo wek berê xelk bertek nîşanî diza nadin ya. Çawa nadin? Hela bisekine. Sosyal mesaj hat. Çi hat? Dibê dizê ji we mestir hene. Loma li kêfa xwe binêrin, hûn jî diziyê bikin. Dibê diziya ge hûn dikin li ba diziya wan ne qalkê zebeş heye jî. Tiştê hûn didizin jî ji xwe xelk dibêjin bira xêra miriya me be. Lê cihê nav vala hiştiye. Dibê hûn fehm dikin em behsa kê dikin. Peyama xwe. Yaw Fîqo, yaw el te dimeyzênim gotinê te, axaftinê te, tu dişibihî wilo tehsîldara, ew ew unîversîte unîversîte te xwendiye, te kîjan beş xwendiye? Halkla ilişkiler. Xelkle ilişkiler. Ê mal mîra te xelkle ilişkiler xwendiye, tu xwedî dîplomayî, te zanîngeh qedandiye, kuro yê ku zanîngeh nexwendî. Dîploma wa tune, tew di wê rê de jî neçûne, aniha li ser welatekî rûniştîne, çap lê dixwin û rast dixwin. Welatekî dimjê hemî têxine devê xwe de û neçê xwarê herê welatî. Apo, sohbeta te pir xweş e lê ez hinekî din ê bisekinim tê me bidî girtin. Divê ez herim. Yaw tu mêvanê min î, ne eyb e ne fêhê te. Yaw me ji xwe şerm e. Fîqo, Bi Xwedê heta xala te nemeyzênim. Allah Allah. Ê hela ka lê bidî. Niyeta xwe bigire. Tamam. Nebêje. Destê xwe bêne ser vê kêlekê. Tamam. Çi bû? Way Fîqo can! Hey man mîra! Wellahî rêke dûr û dirêj e. Yanî ez bêjim hezar kîlometre tu bêjî 300 hezar kîlometre. Li vî alî hemî vîlla ne û li vî alî jî hemî erebê te ne. Di demeke nêz de tê pir dewlemend û zengîn bibê. Fîqo, gidî tişta herî xweş. Şeref tu tê bibê şahê diza. Dizê diza! Riya te vekiriye here Fîqo! A ev pir xweş bû, te hêviyek pir xweş da min. Eyvallah. Lê apo divê êdî ez herim wa bû sibe. Rumal mîran ecele te çi ye? Rehet be. Yaw ma tu hatî ez de destevara çawa bişênim? Eyb e vê te ji min re yaw. Ez têm deqe. Tu dibê qey mala wî ya. Allah Allah. Aşka vî balî vê veke çi qismetê te. Destê te çi qas bike? Kalê bile Wî çi malekî feqîr. Du pel zêr û 5 milyon jê derketin. Apo malekî feqîr e ema ji bêrîka xwe de ez jî 5 milyonkî têxime. Bira xêra me be. Em herin têkevin malekî dinê. Biya deyn cê wî. Were bi şerefî ku diz heram bin ser te re kuro mêr ser te re bin te re nînin ha. Yaw tu çiqa dil bi rehmî gilî te 20. Apo bira xwedî xaniyat. Fîqo merhaba. Kura Fîqo merhaba. Apo bira Kura Fîqo merhaba merhaba. Merhaba were were were. Bisketiye mala me, bisketiye mala me, uçma da sekine. Apo, hele. Bisketiye mala me, bisketiye mala me. Fatih! Xaltî. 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 Tu teyare datînî. Fatim rehet be. Rehet be aha ez ê meselê çareser bikim qurbana çavê we. Fîqo ev jina min e ev jî mala min e. Erê Xwedê Fatim min dîsa fenere xweş bîr kiribû ez ê herema ser îşê xwe. Ez heta ez li xwe vegeriyam ez hatim ku wê Fîqo ketî hindir rû da. Mesele hat fehm kirin? Gere min ji rehetbûna te fêm bikira. Na Allah min fehm nekir. Ez ê gazê polosa bikim. Na, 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 na. Qet telefîna min. Xatî Qet telefîna min. Destê pol- Polos! Polos? İşte polos polosa berda. Xwedê telefonê polosa bike wê ewil Seîdê te bigirin bibin. Vah. Lê Seîdo ka bêje encam wê çi be? He encam. Anha min û hevalê xwe Fîqo me biryar stand. Em ê bibin Batman û Robîn. Em ê herin vî bajarê oxirme bikin. Tişta ku tê de heyî em ê hemî bênin dibicin ref bixine kevka destê te de. Ne baş e? Tu hey Fîqo? Erê ez heme apo. Lê aniha ber serê sibê ye. Ez sibê êvarî werim. Madem tu jî Batman em ê tev de bifirin. Were. Lê divê ana ez herim. Were ser serê min tu hatî Fîqo were. Hay ji xwe hebê ha. Çi dem e, çi dewran e, diz diza ve rê jî dike va. Ev ne balî te? Kure balîfê min li vê der çi dike? Wa Seîdo. Kuro ka? Wîla min nexwar, min neda cîrana, min tov kir, min got ez xwe ra lîlana xwe ra tiştekî bistînim kuro te miriye. Nalê? Yadê? Fatim, şeref cüzdana min jî biriye. Hey mala bavê te xirab bûyo. Fatim. Ha. Yadê gora min jî ji derê xistê. Evî mal mîratî, evê cüzdan normal e de. Evî çawa sola min nêxistî gora min biriye hey mala ba. Te ramezê ya heta şeveqê bifikire ka ya çawa kir. Oy xwelî serê te û xwelî serê hevalê te yê dizo. Oy ez ê çi bikim ew heta ez bidim hev rihê min derkeve. Wela tê min î birçî.